Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesin her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ev Qur'ana pîroz heta qiyametê ku divê gotina me de bibê hakim, bibê mehkeme, bibê anayasa. Em gihane sûretê Mucadele. Sûretê Mucadele sûretekî medenî ye yanî li bajarê Medînê nazil bûye. 22 ayet in. Navê vî sûretî çima bûye sûretê Mucadele? Mucadele behsa wê pîreka ku mêrê wê jê re gotibû, pîreka sehabî, mêrê wê jê re gotibû tu ji min re weke dayika min î. Yanî tu li min heram bê. Tu ji min re weke dayikê yî, tu diya min bê. Li gorî urf û adetê hingî berê, beriya Îslamê, ku yekî jina xwe re gotane tu weke diya min î, êdî bi timamî ebedul ebed lê heram dibû. Ê zilam jî wilo jina xwe re got. Pîrek hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam got hal û mesele zilamê min hal û jê re gotiya, ji min re gotiya. Pêxember jî got te heram a. Lewra di derheqê vê de hê ayet nehatibû. Pêxember jî li ser tiştê ku berê di nav urf û adeta wî welatî de ya hê Îslamê li ser vê tiştek negotibû. Û ew ê derdê xwe bêje û pêxember ti çareserîkê jê re nake. Wê pê re pêxember re gotina xwe tekrar bike, tekrar bike, dubare bike, herê werê yanî ka çareserîkê ji xwe re nabînê û a feqîr a. Zarokê wê jî hene. Zaroka bigirê xwe zarok wê birçî bin ji nêza. Zaroka teslîmî bavê wa bike wê bav nikarê li wa mêzênê. Ma heyrî. Çû û hat û çû û hat û gotina xwe tekrar kir û tekrar kir ji pêxember re. Yanî derdê xwe kul û gazinê xwe digotin ka rêkê çareserîkê ji min re bika gelo ez bi timametî ji mêrê xwe hatime berdan nayême berdan gelo çara wê heye nîna. Pêxember aleyhissalatu vesselam her çareserîkek nikarîbû jê re bidê. Yanî hay digo hûn lev heram bûn. Êdî li ser vê yekê ev sûret nazil bû. Demê di vir de jî Allah Teala şerefek daye pîrekê. Got xusûsî ji bo derdê vê pîrekê Allah Teala ayet û sûret nazil kir. Navê vî sûretî jî bû sûretê Mucadela. Yanî pîrekê derdê xwe, behsa mêrê xwe li pêxember dikir, kil û gaziyê xwe, derdê xwe jê re digot. Allah Teala li vê derê navê vî sûretî danî sûretê Mucadela û ka mêzê vê ma çi dibêje. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm a. Rehman yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin çi kafir bin. Çi însan bin çi heywan bin çi cin bin çi şeytan, melayket ferq nake. Allah Teala nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Lê belê Er-Rehîm yanî roja qiyametê êdî rehma xwe li mislimanan, li bawermenda tenê dike û xezeba xwe li kafira dike. Rehmê li kafira nake. Qed semi'Allahu muheqeq Allah Teala bihîst. Qewlelletî gotina wê pîreka got tucadîloka bi te re mucadelê dike yanî derdê xwe dibêje diçê û tê û diçê û tê gotina xwe tekrar dike ey pêxember. Fî zewcîha di derheqê mêrê xwe de tê bi te re mucadelê dike. Ne mucadela ku em te dît em dibên bi qersî mucadela ne munaqeşa wilo. Yanî muraceatî pêxember dike derdê xwe ji pêxember re dibêje ka çareserîkê ji me re gelo tê bibînê heye nîna. Allah hesa wê pîrekê kir. Dengê wê pîrekê kir. Yanî cewaba wê da. Meze Allah dibê min hesa wê pîrekê kir, min cewaba wê da. Ez ê ana çareseriyê jê re bişênim. Û we teştekî îlellahî û şîkayeta xwe derdê xwe li Allah dike. Dibê ez feqîr im, zarokê min biçûk in, ez zaroka bigirime xwe, zarok wê ji nêza wê herin. Zaroka teslîmî bavê wa bike, ê bav guh li wa nake, pêk nayênê. Haydî Allah Teala cewaba wê pîrekê da û hesa wê kir. Wallahu yesmi'u tehawurekuma. Allah Teala hesa vê muraceata we got ew pîrek derdê xwe çi dibêje û tu jî çi cewabê didê. Pîrekê derdê xwe got got mêrê min ji min re gotiye tu weke diya min bê. Tu diya min bê yanî tu li min heram. Pêxember jî jê re digot erê piştî ku wilo gotibê naxwe li te hûn lev heram bûn. Hey wê pîrek derdê xwe bêje pêxember ê vê cewabê bidê. Êdî Allah ayet nazil kir got Allah Teala hesa gotina wê pîrekê kir got derheqê mêrê xwe de tê muraceatê li te dike û gul û gaziyê xwe û şikayeta xwe û derdê xwe ji Allah re dike. Û ji xwe Allah Teala hesa vê xeberdana we dike û Înnallaha semî'un basîr, Allah Teala hemû tiştî dibihîze û hemû tiştî dibîne zanê. Aydî niha wê çareseriyê wê Allah Teala rêk kêşanî bike. Dibê Ellezîne yuzahîrûne min nîsa mînkum kesê ji we ey zilam nû bi pîreka xwe re zîharê bikin yanî bêjin tu weke diya min î. Evan zilamê ji we misliman a ku ji jinê xwe re dibêjin tu weke dayika min bê, tu ji min re weke diya min î. Ma hunne ummehatihim ev jinê we nabine dayikê we. Yanî ji bo ku we wilo ji pîrekê xwe re got îdî îdî jina te dibê diya te? Na. In ummehatuhum ille llâî welednehum Dayikê wa ne ti kes in illa ew ê go wan welidandine. Yanî kê tu welidandî te anî dinyayê ew e diya te. Yanî jina te nabê diya te. Çiqa tu jê re bê tu diya min î, tu weke diya min î, tu weke xweha min î. Ma êdî bû diya te? Na. Ve innehum evan kesê go wilo dibêjin Evan zilamê ku ji jinê xwe re dibêjin tu weke diya min î. Leyeqûlûne munkeren mînel qewlî. Ew gotineka ne qenc û ne baş dibêjin. We zûren ew virra dikin. Ew gotineke derew dibêjin. Yanî ne ne diya wî ye dibê tu diya min î. Ev tu gotineke munker dibêjî. Gotineke pîs û genî tu dibêjî. Ev gotineke virr tu dibêjî. Wa innallaha le'efuwun gafur. Allah Teala efûkar e û guneha digefirênê. Wê ane kefaretê vî gotinê wê bêjê. Ana beriya Îslamê di dewra cehaletê de ku zilamekî ji jina xwe re gotibane tu weke diya min î îdî ebedul ebed lê heram dibû. Jê dihate berdan û nema karîbû pê re bizewicê. Lê Allah Teala ev urf û adetê dewra cehaletê rakir, înqîlab kir. Îdî çareserî ev a. Wellezîne yuzahîrûne min nîsaîhîm Ew ê ku bi jinê xwe re zîharê dikin, yanî dibê tu weke diya min bê. Û summa yeûdûne lîma qalû û piştre li gotina xwe divegerin. Yanî îdî hê jî wê jina xwe li cem xwe dihêlê. Cezayê wa, kefaretê wa çi ya? Fetehrîru reqebetin, azadkirina koleyekî. Divê ku kolekî azad bike. Gava kole azad kir îdî jina wî lê helal dibe. Min qeblî en yetemassa, berî ku dest bidine hev. Hê jin û mêr dest nedane hev, heta ku kolekî azad neke ev mêrik jina wî lê helal nabe. Nikare destê xwe bidê da. Hê ku têkiliya cinsî, berî ku têkiliya cinsî pê re bike, divê ku ebdekî, koleyekî azad bike. Kole kîjan e? Ew ê ku di herbê de wextê ku misliman bi kafira re herbê dikin ya û eskerê wa ku esîr dibin ji mislimana re êdî wana em li wa eskerê mislimana em bela dikin divê ku yekî ji wa ebdê xwe kolê xwe azad bike. Zalikum ha ev. Ji we re dibêjim, tuazûne bîhî, we'z û şîret û li we tê kirin bi vê nakê û wellahu bîma te'melûne xebîr, Allah Teala bi kirinê we xeberdar e, heyîdar e. Femen lem yecid, ê kesê ku ebd, kole, nebînê, ê niha weke vî zemanî tê ebd nînin, fesiyamu şehreynî mutetabi'eynî, divê ku du heyva li pey hev, li dûv hev rojî bigirê. Min qeblî en yetemassa berî ku jin û mêr têkiliya cinsî pevre bikin. Deh heyva cezayê wî ew e. Cezayê wî ew e ku deh heyva mêrik rojî bigirê. Ji bo ku jina xwe re gotiye tu weke diya min î. Heta ku êdî lê helal bibe bila deh heyva ser hev rojî bigirê. Ku rojî girt temam êdî dîsa jina wî ye. Ne hewcê nîkaheke nû werê kirin. Femen lem yestati' kesê ku qeweta wî pê nekeve ku deh heyva ser hev rojî bigire. Fe ît'amu sittîne miskînen divê ku xwarinê bidine 60 feqîrî, 60 miskînî, miskîn. Ew jî berî ku dest bidine hev. Yanî berî ku têkiliya cinsî pevre bikin, divê ku 60 feqîrî wa têr bike. Yanî xwarina siboyê êvarî bi qasî xwarina siboyê êvarî ku têr bibin xwarinê bidê wan. Ha zalîke ev kefaretê ku Allah Teala gotî bar sivikkirina, ewil ku kolekî azad bike, kole azad neke, nebînê, peyde neke bila du heyva rojî bigire, du heyva nikaribe rojî bigire bila 60 feqîrî têr bike. Ev ji bo wî çi ye? Çima Allah Teala barê we sivik kir? Lîtu'mînû billahî we resûlîhî deqena hûn îmanê bi Allah û Resûlê wî bênin, baweriya we bi Allah Teala û bi Resûlê wî çêbibe. Û we tîlke hudûdullahî Evana ev ehkam û qanûnê ku hatine gotin evana hudûdullah in, hudûdullah yanî sînorê Allah Teala ne. Sînor yanî sînorê her dewletê, qanûn û quralê her dewletê hene. Gava tu wa qurala, wa sînora tu binpê bikê, tu biperçiqênê, tu derbas bikê ew dewlet te nakujê, te ceza nake. Belê ê sînorê Allah Teala jî hene. Yanî qanûn û nîzama Allah Teala tiştê ku di vê Quranê de gotî ev jî hudûdullah in, hudûd yanî sînor, qural, qanûnê Allah Teala ne. Divê ku hûn va qanûna derbas nekin, binpê nekin. Welil kafirîne ezabun elîm. Ê ku va hudûdê Allah Teala înkar bike, va hudûda binpê bike, biperçiqênê, ezabekî bi êş ji wa re heye. Ey dewletno! Çima wextê ku hûn hudûda, qanûna dideynin, miletê te ku rabê wa qanûnê te qebûl neke, wa qanûnê te biperçiqênê, binpê bike, heqaretê li qanûnê te bike, çima tu wî teror îlan dikê, tu wî dikujê, tu wî ceza dikê, tu serê wî diperçiqênî, tu wî bajarî tu bi erdê ve pehn dikê. Lê hûn çima radibin qanûnê Allah Teala, hudûdê Allah Teala, vê anayasa Allah Teala hûn radikin, hûn binpê dikin û hûn zidî vê qanûnê hûn qanûna çêdikin. Hayîdî ê ku qanûnê Allah Teala jî bin pê bike, hudûdullaha derbas bike, Allah Teala dibê ji wan re ewana kafir in û ezabekî bi êş ji wan re heye. Di gelek ayetê dinê de jî Allah Teala behsa vê meseleyê dike dibê ê ku hudûdê Allah Teala derbas bike cezayekî ezabekî giran ji wan re heye. Innellezîne yuhaddûnallah Muheqeq ewanê ku muxalefeta Allah Teala û we Resûlehu û muxalefeta Resûlê wî dikin. Kubîtû ewana rezîl û riswa bûne kema kubîtellezîne min qeblih Vê çawa ewanê beriya wa rezîl û riswa bûbûn wa jî muxalefeta Xwedê û Resûlê xwe dikirin. Ev jî wê rezîl û riswa bibin. Naxwe Allah Teala li vê dê hudûdek danî. Mesela di vê mesela zîharê de zilamekî got jina xwe re bêje tu weke diya min î, ev gotin ji xwe gotineke kirh e, pîs e, gotineke virr û derew e. Bi vê gotinê nabê diya wî. Yanî jina wî nabê diya wî. Yanî lê heram nabê. Lê belê cezayê ku ev gotin gotî divê ku cezayê xwe bidê. Hê ku dest nedayê de Jin û mêr hê ku têkilî bi hev re nekirina, divê ku ewil kolekî azad bike. Kole bi dest nekeve. Divê ku deh heyva ser hev rojî bigirê. Ser hev. Rojeke tenê jî naberê bidê de ew qat tiştê ku girtî dişewitê. Divê ku dîsa werê sêrî. Fêm bû? Nikaribê qeweta wî bi rojiyê jî nekevê bila 60 feqîrî xwarin bidê wan. Ez bêjim xwarin yanî fitre weke fitrekê. Fitre ez çiqas e 25 sih milyon. Ez dibêjim sih milyon e. Belkî niha êdî tişt biha bûne xwarin zêdetir jî bê mesela herê dora 40 milyonî 50 milyonî yanî xwarin malûme biha bûye zam hatine serê. Ê naxwe ê 60 carî Em bêjin têrkirin bi çiçê divê sibo êvara ku wî têr kê. 60 carî feqîra têr bikê, 60 feqîrî. Herekê mesela em di çilî de yan di pêncî de hesêb bikin 60 cara pêncihê te çiqa dikê dê dî hesêb bike. Gava ev kir îdî jina wî dê helal dibê. Weqed enzelna ayatin beyinatin Muheqeq me ayetine eşkere eşkere me nazil kirina. Welil kafirîne ezabin muhîn Ji kafira re yanî ku va ayetê me red bike înkar bike ezabekî muhîn ku va rezîl û riswa bike ezabekî wilo ji wan re heye. Yewme yeb'asuhumullah Wê roja ku wê Allah Teala wa sax bike cemî'en Allah Teala wê hemû wa sax bike ênê meydana mehşerê. Feyunebbi'uhum Wê ji wa re bêjê bîma emîlû bi tiştê ku di dinyayê de kirin. Ehsahullah Allah Teala ew tiştê we hemû qeyd kirina. Lê we nesûhu wa ji bîr kiriye. Wa kirinê xwe ji bîr kirine lê Allah Teala qeyd kirina. Wallahu ala kulli şeyin şehîd Allah Teala şahidê li ser hemû tiştî ye. Yanî Allah Teala hemû tiştî dibînê. Elem tera ma qey tu nabînî ma qey tu nizanî ku ennallaha ya'lemu ma fis semawati we ma fil arz Allah Teala tiştê di asîmana de û tiştê di erdê de zanî. Ma yekûnu min necwa selasetin Ti kesê ku sê kesê ku bi dizî bi hevdû re xeber bidin yanî sê kes bi hev re bi dizîka xeber bidin îlla huwa rabî'uhum Allah Teala ê çara ye ji wa yanî Allah ê çara ye li cem wa yanî pê zanî. Wela xemsetin yan pênc heb Ku bi dizî bi hevdû re xeber bidin, îlla huwe sadîsuhum, Allah Teala ê şeşa ye ji wan. Wela edne min zalîka û ji vê kêmtir, wela ekser yan zêdetir. Yanî ji siya kêmtir dido bi hev re xeber bidin, mesela dido bi hev re xeber bidin. Îlla huwe ma'ehum, Allah Teala yî bi wan re ye, ê siya ye. Dih bi hev re xeber bidin, Allah Teala ê yazdeha ye. Îdî hikmeta wê çi ye ku Allah Teala behsa siya kir? Got sê xeber bidin ê çara Allah a, pênc xeber bidin ê şeşa Allah a. Îdî hikmeta va çi ye em nizanin. Allahu a'lem dibe ku di zeman de keşf bibe yan mol tefsîra mêzênê mol fêm bike. Eynema kanu Allah Teala yî biwarê li ku dibin bila bibin. Allah Teala yî biwarê ya û summa yunebbi'uhum bima amilu wê ji wa re bêjê bi tişta ku kirin yewmel qiyametê roja qiyametê bê çi kirine wê ji wa re bêjê. Innallaha bi kulli şeyin alîm muheqeq Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Ev li ser çi dibêjê? Evan Yehûdiya di Medînê de Yehûdî hebûn. Di nav misilmanan de Yehûdî hebûn. Pêxember aleyhisselam bi va Yehûdiya re wesîqa Medînê dabû îmzekirin qebûl gotibû di hûnê vê wesîqa Medînê vê antlaşma Medînê hûn mecbûr qebûl bikin. Hûn li ser dînê xwe bin, xayintiyê me re nekin, zimandirêjaya me nekin. Û dîsa li ser dînê xwe bin em me ne tijî de. Lê gava hûn xayintiyê bikin em ê bi we re herbê kin, em ê cezayê we dine we. Heta ku va Yehû sê qebîlê Yehûdiya heta ku ewil yekê xayintiyê kir, heta ku xayintiya xwe nekir eşkere nekirin pêxemberê me wa ceza nekir. Yekê xayintî kir pêxemberê me wa ceza kir, wa ji Medînê derxist. Piştî du sala yekê dî jî xayintî kir pêxemberê me ew jî ceza kirin. Piştî nizam çend sala. Qebîla siya wê jî xayintî kirî di vê neqlê pêxemberê me cezayê wa ew kuştin. Ê bi sîleh, ê ku destê wa sîleh digirt pêxemberê me ew kuştin. Emir kir ku wa bikujin. Û zarokê wa, pîrekê wa, malê wa xenîme dest dayîne serê û firotine wa Yehûdiyê derva. Êdî van Yehûdiya her tim yê le bigihêne hev pistepista wa wê du heb, sê heb wê le bigihêne hev û wê bi dizî biştexilin û li mislimana mêzênin. Allah Teala êdî pêxemberê me nehî kir, gowlo nekin. Nehiya wa kir. Got carê li wê dirê du heb sê heb lev negihêne hev û bi dizî wilo nebe pistepista wa bi hevdû re neştexilin wilo li mislimana nemêzênin. Û dîsa xeber dida. Êdî Allah Teala loma dibê hûn sê heb biştexilin ê çara Allah a. Yanî Allah Teala bi we zanî. Elem tera ya Muhammed ma tu namêzênî îlellezîne li wa kesê go nuhû anin necwa nehiya wa hatiye kirin go wilo bi dizî bi hevdû re xeber bidin. Nehiya wa hatiye kirin. Pêxemberê me gotiye wilo bi hevdû re bi dizî neştexilin. Summa ye'ûdûne Dîsa vedigerin lîma nuhû wî tiştê ku nehiya wa jê hatiye kirin dîsa li wê divegerin. Yanî nehiya wa hatiye kirin. Pêxember gotiye wilo nekin, yasax kiriye, qedexe kiriye, careke dî lê divegerin. Evan Yehûdiya eme li kûdê do sêkek hevdu zetim kirin, wê guhê xwe kine, devê xwe kine ber guhê hev de û wê piste pista wa bi dizî ve hevdu re xeber din û wilo li mislimana mêzênin. Deqene misliman biqeherin, şek û şubha bikine dilê wa de. Û yetenacewne bil ismî û xeberdana wa ye ku bi hev re pistepistê bi dizî diştexilin guneh, tiştê guneh diştexilin, wel udwanî û bi neyartî, tiştê neyartiya Îslamê, we masiyetir Resûl û bêemriya Resûl de. Yanî xeberdana wa tev neyartiya Îslamê ya, neyartî ya bêemriya pêxember a û tiştê guneh e. Yanî evan Yehûdiya gotina xêrê nediştexilî. Ya Muhammed ma tilfana mêzênî vayê go diçin bi dizî bi hevdû re xeber didin û gotinê wa civatê wa hemû tiştê guneh in. We îza caûka û dîsa vana wextê gotêne cem te evan kesa evan yehûdiya van munafiqa wextê gotêne cem te heyyewka Silafê li te dikin, bîma lem yuheyyike bîhillah, ne bi silafeke ku Allah daye te. Meze nedigotin Esselamu aleyke, digot Essamu aleyke, yanî mirin li ser te. Meze Esselamu aleyke, rehma Allah Teala li ser te bê. Selam. Lê sam navê mirinê ya. Îdî Yehûdiya nedigot Esselamu aleyk, digot Essamu Aleyk, yanî mirin li ser te bê ey Muhammed. Silafeke ku Allah Teala pê silaf nedaye li pêxemberê xwe ew silaf lê dikirin. Wextê ku têne cem te wilo silafê li te dikin. Û yequlune fî enfusihim wê dî di dilê xwe de dibêjin lewla yu'ezzîbûne Allahu bîma neqûlu çima naxwe Xwedê Teala ezab nadê me bi vê silafa ku em dikin. Yanî digot ku pêxember bana, heke Muhammed rast e pêxember bana, pane vay em ji yê re dibê Essamu aleyk, em silafa mirinê lê dikin, em dibê Essamu aleyk mirin li ser te bê, heke bira rast e pêxember e, dena xwe bila Allah Teala ezab ser me de bişênê. Pane vaya em dibê Essamu aleyk, Essamu aleyk û Allah Teala ezab ser me de naşênê. Henekê xwe êdî wilo dikirin. Êdî Allah Teala got hesbuhum cehennem. Hey cehennem besî wa bê. Yeslewneha wê kevne wê cehennemê de. Febi'sel mesîr ew dervegereke pîs e ji wa re. Naxwe li vê dirê van Yehûdiya Allah Teala behsa vê pîsîtiya wa kir got bi dizî bi hevdû re diştexilin û digel ku pêxember gotiye neştexilin. Gava hûn hatine wê dê civata cem mislimana bi dizî wilo do heb sê heb lev negihêne hev wilo nebe piste pista wa. Û silafa ku Xwedê Teala ew silaf li pêxemberê xwe nekiriye wê silafê nedinê da. Rabbê alemê çi silaf li pêxember kiriye gotiye selamu aleyk. Esselam. Ê wa digot çi va Yehûdiya digot essamu. Sam Sam navê mirinê ye. Yanî mirin li ser te bê ey Muhammed. Êdî Allah Teala got cehennem besî wa ye. Ew ê têkevne wê cehennemê de û vegereke pîs e ji wa re. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Îza tenaceytum Wextê ku we bi hev re xeber da gelî ehlê îmanê, felâ tetenacew bil ismî wel udwanî Bi tiştê guneh û bi neyartî we ma'siyetir-resûl û di bêemriya Resûl de xeber nedin. We tenacew bil birrî we teqwa Xeberdana bi qencî û teqwayiyê bêjin. Bila civatê we ne civatê heramî û guneh bê. Wetequllahellezî û bitirsin teqwayê bikin ji wî Allahê ku îleyhî tuhşerûn ku hûn ê bal wî ve wenne vegerandin. Înnemen-necwa mineşşeytanî Muheqeq ev xeberdana bi dizî ev ji teref şeytan ve ya. Ev şeytan we dixapênê. Xeberdana ku hûn dizî bi hevdû re xeber dûnî dî guneh. Yanî civata ku tê de guneh hebe ew bi xapandina şeytan a. Şeytan wa dixapênê dibê ka civateke heram bikin. Ma îro ev civatê TikToka ma ne wilo çêbûna. Hemû tiştê heram û fehş û çepel û pîs civatê dikin. Liyehzu ev ji vê civata pîs bi hevdû re dikine van kafira liyehzunellezîne amenû deqene vanê mu'min biqeherênin, mehzûn û xemgîn bikin. Weleyse bizarrihim şeyen lê vana nikarin ti zerarekê bidine mu'mina îlla biîznillah îlla ku Allah Teala bixwazê ew ne tê de naxwe ew nikarin zerarê bidinê de. Ve alallahi felyetewekkelul mu'minûn ê mu'min Bila tewekkuliya xwe birine ser Allah Teala. Ê mu'minê bawermend bila xwe bispêrine Allah Teala. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîna. Îza qîle lekum tefessehû fil mecalisî Wextê ku ji we re hate gotin di civata de, di meclisê de hevdû rê li ber hevdû fereh kin, fefsehû ferehê bikin. Yefsehillahu lekum wê Allah Teala jî ji we re ferehiyê bike di cennetê de. Yanî di civatê de ma got ka rê bidine hev, rê fereh bika, rê bidine hevdû, rê fereh bikin wê Allah Teala jî cennetê ji we re ferehî bike. We îza qîlen şuzû wate ku ji we re hate gotin rabine li mêjê, rabine vî îşê xêrê. Mesela îşek çêbû, heydî bi hev re em herin vî îşê xêrê bikin, em rabine li mêjê, em hene cîhadê. Fen şuzû, rabine ser xwe, hene wî îşî bikin, geliya helê îmanê. Mesela îşek çêbû, got heydî rabin, rabine ser xwe. Êdî ne di zemanê pêxember tenê de, niha jî wilo ye. Em gundî ne, li vê derê îşekî xêrê çêbû. Bi hev re me got heydî em rabin vî îşê xêrê bikin. Mîsal, marşê camiyê neşiştîne. Ma got gelî gundiya heydê bi hev re em herin paqijiya mizgeftê mala Xwedê camiyê bikin. Heydê bi hev re rabin em marşê camiyê bişon. Va zivistan e divê got ji camiyê re dar werine kirîn. Darê mizgeftê nînin got zistanî sobê em şewatê agir pêxin. Heydê me got bi hev re em herina çolê dara bênin em va dara hûr kin. Gava me got heydê rabin îşê xêrê bi hev re rabin. Yanî îşekî xêrê sinetek çêbû. Tolayê mizgeftê hatin. Qemyonek tola hat. Ê haydê. Bi hev re dênin nego baz bidin xwe bikine hundirwa da. Bê wela em zanin ku îro qemyonê ê em bi dora mizgeftê ve naçin lê îş heye li wa dira. Xwe veşêrin. Me got haydê rabin. Rabine ser xwe. Allah Teala dê gava got haydê rabin rabin. Yerfe'illahu lezîne amenû minkum, Allah Teala bilind dike ê ji we îman anîbê, wellezîne ûtul ilm û yê ku xwedî ilm bin, derecatin, derecê wa cennetê de bilind dike. Wallahu bîma te'melûne xebîr, Allah Teala bi tiştê ku hûn dikin Allah Teala agahdar û xeberdar e pê zanê. Belê. Gelê temaşevanan, sûretê Mucadele jî li vê dirê bi dawî bû, yanî bi dawî nebû. Em ê naberekê bidinê de em gihane ayeta ya duwazdeha. Înşallah ayeta duwazdeha jî di derseke dî de em ê bêjin. Em ê niha bigirin, em naxwazin dûvdirêj bibê. Bila vîdeoyê me ji nîv saetê zêdetir nebê. Mesela niha 29 deqe çêbû, bila zêdetir çênebê. Îda me derseke dî de înşallah me bêjin. Bimêne di xêr û xweşê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.